Prensîpa heftemîn, Teqlîdkirina Mesîh. Wekî şagirtên Mesîh divê em gihîştî bin û bi hemî tikliyên xwe yên di nav derê de mînaka wî bişopînin. Ev prensîp ji bûyerên dêra Korintî dertê û nameya Pawlos a ji Korintî re kurt dike. Di beşa sê de Pawlos rastrast ji van mirovan re li ser rewşa wan ya giyanî peyivî. Ew ji bawermendên re dinivîse ji ber ku wî dest bi nameya xwe kir. Yên ku bi Mesîh Jesûsa hatine pîrozkirin, ew Mesîh nas dikin lê mîna wî najîn. Pawlos li vir behsa negihiştîna wan dike. Yek Korintî sê di beşa yek de dest pê dike û Birano min nikarîbû wek bi ruh lê bi beden wek zarokên biçûk bi we re bipeyivim. Pawlos bi tenê behsa salek û nîvê mizginiya xwe ya li Korintî dike û Mesîh bi wan dide naskirin. Ji nû ve zayîna wan ji çanda wan a pagan dûr bû ku candek pir pagan bû û yek ji wan bajarên herî xirab in exlaqî de tevhayiya Împaratoriya Romayî de bû. Lê wan bawerî bi Mesîh anî, lê ew ji wan re dibêje, Di nava sal û nîvan de ez bi we re bûm. Min nikarî wek mirovên gihiştî bi we re bipeyivim. Ji ber ku hûn hemû zarok in û we wê demê wek zarok in tevdigeriya, didomîne û ji wan re dibêje ku hûn niha wek zarokan tevdigerin. Dibe ku wî ev name piştî salek û nîv an du sal li Korintî nivîsî. Ew dibêje, Min hûn bi şîr xurabûn, ne bi xwarinê, çimkî hûn bi nekarîbûn, lê niha ji hûn nikarin, çimkî hûn hîn ji bedenê re. Bi gotinekî din, ew di Mesîh de mezin nebûne û ew awayê ku ew dizanê ku negihişînê diyar dike û dibêje, Ji ber ku di nav we de bi navê du ordiyan çavnebarî, pevçûn û dubendî heye û hin li gor mêr. Hevokeke girîng e, gava ku ew dibêje, Ma hûn ne ji bedenê ne. Ew bi rastî behsa vê yekê dike ku ew mîna kafiran tevdigerin û tam wek guberiya ku Mesîh qebûl bikin dijîn. Ew negihiştî ne lê ew bawermend in. Ew berdewam dike çimkî gava yek bêje ez ji Pawlos im û yekî din bêje ez ji Belûsî me, ma hûn ne bedenî ne? Lê vir gelek diyardeyên zelal in. Tevgeriya wan a gunehkar û negihiştî hene ku di beşên din de ê nameya ji Korintiye re xuya bibin. Lê yek ji van diyardeyên nebûna yekîtî û du bendiyên ku di vê dêrê de hene. Çavên wan ne li Xudan lê li mirovahiyê ne ku di nav vê dêrê de dibe sedema dubendiyên giran. Pawlos di wan re pir rastrast bi negihiştîna wan re bû bi rû dimîne. Ew ji wan re dibêje, Hûn zarok in û bi Îsa de mezin nebûne, bi tenê hûn zarok in biçûk in ku di Mesîh de mezin nebûne û negihiştîne wan. Heleqa seb'a Timênê. Yek ji wan tiştan ku Pawlos dixwaze bide ber çavên wan ev e ku ew di Mesîh de çawa bin. Çawa ku di ayetek xweş a di Filîpî du de tê gotin ku em ê çawa mînake Mesîh bişopînin. Tiştekî ji xweperestî û xweperestiyê nekin lê bi nefs çibûkî ji xwe çêtir qîmetê bidin hev. Rastiya dêra Korintî ev bû, Her kes li tiştên xwe nenêre, li her kes li tiştên kesên din jî binêre. Bila ev hêj di nav we de be ku di Mesîh Îsa de jî hebû. Di vê beşê de Pawlos rêftarên ku divê di Mesîh Îsa de hebin rave dike. Ev armanca ku Pawlos ji wan re diyar kir ku mezin bibin û bibin ronikirina sûreta Îsa Mesîh. Pirsek ji bo lênêriyên û sepandîna ev e. Çima quretî û çanavberî di nav bawermendan de, di nav wan de têkeliya malbatî jî sedemên xurt yên dubendiyê ne. Dema ku wetaya serbilindiyê di fergehenga îngilîzî de birnixînin, serbilindiya baş û serbilindiya xirab heye. Pawlos li vir behsa serbilindiya pesendar nake. Şanaziya pesendar ew celeb serbilindî yê ku tê hûn di dilnizîmî de diaxivin û pesnê xwe didin xelatê xwe an gihirdahîbûna xwe ya ji malbata xwe re an gava ku hûn bi dest kefiyên yekî din serbilind in. Ev ne quretî û ne bijhewendiya şexsî ye. Lê di rastiyê de nefs ji biçûk û ez serbilind im ku ez endamê vê dêrê me. Ev qeretî hêjayî pesnedayînê ye. Quretî mîna kêmasiyekî ye. Quretî yê ku derdê Korintî jî ev bû. Di metelokê de 11 dudoya ayetek xweş heye ku tê şirovekirin, Çi ku di dêra Korintî de diqewîme, gava quretî tê, pêrûmetî tê, lê serwext li bêyan nevis biçûk heye. Di beşên pêşîn yên nameyê de Pawlos li ser şehrezayiya Xwedê digot û şehrezayiya Xwedê ya wan tune, di nav dêrê de dubedenî hebûn. Tengezarî û xweperestiyek û dijwar hebû. Ji ber vê yekê Pawlos rû bi rûyekî xurt a guneh û bandorên wê yên li ser me wekî mirovan bû. Ev dibe ku bandorekî li ser zewaca me, jiyana malbata me, dêrê me û hemî têkeliyên me yên li vê dinyayê hebe. Lê ew dikare wekî din be. Ji ber ku em dikarin di Mesîh de mezin bibin. Ma te em prensîpê dîsa dubara dikin û ez bawer dikim ku ew ji bo vê ayetê derdikeve. Wekî şagirtên Mesîh divê em di hemî têkeliyên xwe yên di hundurê dêrê de bibin û mînaka wî bişopînin. Ev çawa xuya dike? Pawlos di nameya xwe Ya ji Galatiyan re nîşanî me dibe ku em gihîştî çawa xuya dike. Li vir behsa fêkiya rûh dike û van gotina nivîsî ye. Lê fêkiya rûh hezkirin e û ev ne şehwet e û ev ne jî dinyayê ye lê peyva Mesîh e. Lê fêkiya rûh ev e, hezkirin, şahî, aştî, sebir, dilovanî, qencî, bawerî, nermî, xwegirtin. Pawlos ji Korantî re dinivîsî û ji wan dipirizê, Hûn ê kengî mezin bibin? Îsa Mesîh, gava ku ev name berdewam dike, em ê bibînin ku ew van gunehan di jiyana wan de vedibêje. Mizgînî ev e, Ku di nameya wî ya duyemîn de em dibînin ku wan di jiyana xwe ya xrîstiyanî de û di kêliyên xwe di dest pê kir û dest pê kir bi wan re ne karên bedenê lê fêkiyên rûh nîşan bidin.